Qabilî qebûl nînin ev gorankariyê hatîne kirin, ev îzafet hatîne kirin. Û taybet ew birgêt girêdayî desthilatê Herêma Kurdistanê û peygehê Herêma Kurdistanê ne û hevdijin gel destûrê Iraqê. Sê çar xalê tê de zor tirsnak in, metirsîdar in. Û yek ji ew ye ke meselen her parêzgehekê ew beşê bo tê de danan hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dilê wê nebît, ew şêt rastexwe hikûmeta navendî wî parê wergirît. Û vê hindê ji çi taybetmendî bo hikûmeta Herêma Kurdistanê nabînin. Pêşerkariya desthilatê wê ye. Ev e tiştekî zorê metirsîdar e. Biryara du araste hebûn. Yek li peygehê Herêma Kurdistanê bidet û desthilatê wê kêm biket û lawaz biket. Ya duê ji girifta bo hikûmeta Mihemed Şeyah Sûdanî dirust ket. Li nav îtar tensîqî, çarçêwê hemahengiyê, dîsa li nav Îtîlaf Îdaret Dewle, xelk û layenê teyn û zor pêşçav in û zor rolê hey û dikarîger in, nevêt hikûmeta Mihemed Şeyah Sûdanî bi ser kevî, serkeftineka pêşçav. Çunku subeyî dibîte hêzeka karîger û dibît nav perlemanî de bibîte xwedan kursiyekê zor.